Bismillahirrahmanirrahim. Gelê Musulmanê bi qedr û bi qîmet. Em ê îro behsa qurbanê bikin bi gorî mezhebê Îmamê Şafiî. Bi gorî mezhebê Îmamê Şafiî qurban sunnetekê muekked e. Xêre wî gelekî heye, gere mirov nebêje va sunnet e, ez bidim jî çi ye, nedim jî çi ye, bi vî düşünceyê mirov neke, yekê îmkanê wî hebe bile qurban bide. Însanekî ku qurban bide bile bêje kî ev qurbana min ê sunnet e. Tîse ê baş Mînî deh roj ji îdê re ew ê ku tê qurban bide neynûkê xwe û rûyê xwe hilneke baş e. Ê baş ew e yanê dikare hilke jî ama ku neke ê baş ew e gelê misilman e. Kîjan heywan mirov dikarî qurban bide? Çar qisim heywan mirov qurban dikarî bide. Pezê spî gelek salekê wî qediyabe. Pezê reş gelek du salî qediyabe. Çêlek û hemcinsê çêleka jî gelek du salê wan qediyabe. Deve gelek pênc salê wan qediyabe wî çaxî mirov dikare wan qurban bide. Kîjan heywan qurban nabin di wan de ku siqintî hebin? Heywanatekê ku kor be ya de korbûnê zêde hebe. Heywanatekê ku kulî, seqete yanê dilecime. Heywanatekê ku nexweşanî di bedenê de heye û ew nexweşanî xwe bellî dike. Ya de nexweşanî ya de jî zêde ji nexweşaniyê zeîf bûye êdî di bedenê de goşt nemaye. Heywanatekê ku bê goh, gohî tune bin, bê goh hatibe dinyayê. Ya de jî heywanatekî ku çiqolî wî şikestibe û bi çiqolî ve goşt rabibe. Ya de jî heywanatekî ku piştre dûvê wî û ya de singê wî ya de jî pozê wî hatibî hilkirin ev heywanat qurban nayê kirin û ya de jî heywanatekî ku bi hemle be, afiz be, ew jî nayêne qurbankirin. Ema mesela em bêjin heywanatek weqatê hatiye dinyayê dûvê wî, singê wî û çiqolê wî tinin ev çê dibe. Dûvê wî, singê wî û çiqolê wî doxuştan ku hatiye dinyayê û tine ev heywan qurban dibin. Ya de jî çiqolê şikestî ama pêve goşt ranebûye ew jî qurban dibin. Ya de jî wî hedim kirine, wî sexandine ev jî qurban dibe. Ya de jî weqatê ku goyî wî qul kirine ya de goyî çirandine goşt pêve ranebûye ew jî gelê misilmana mirov dikare qurban bide. Xêre qurbanê ê baş ku hema mirov gavê li mêja îdê kir û mirov ço wî here û îdî qurbana xwe bide ev jî xêrekê mezin e. Xêre qurbanê goştê wî ku mirov jê hindek bixwe û bide feqîra piştî ku mirov da feqîra jê hebe mirov bide cîran û zengîna jî zengînê dor terefê xwe jî xêre wî bi vî awayî jî zehf e bi gorî mezhebê îmamê Şafiî sunnetekê muekked e. Însanekê musulman be û baliq bibe û dirûmê wî îmkanê wî hebe qurban bide xêrekê mezin e gelî musulmana bi Quranê jî bi sunnetê jî Sabit e, li ser Pêxember aleyhissalatu vesselam ferz bû, li ser me jî sunnetekê muekked e, xêrekê mezin e. Lewre hene feqîr ku belkî salê de carek jî di mala wan de goştê sor nayê çêkirin. Bi wî wesîleyî mirov wî qurbanî bide û bide feqîra. Sê qisim mirov dikare bike, qismek mirov bixwe, qismek bide feqîra, qismek jî bide zengîna. Mirov dikarî tev bixwe jî û mirov dikarî tev bide feqîrek jî. Ema ê baş xwe mirov teqsîm bike, xêr û berekete wî zaf e. Ji vê geva Xwedayê Teala qurbanê me teva ji bo riza xwe qebûl bike. Amîn.